دادگهên Tirk derheqê wî de bêhtir ji 100 salî birîn û di navbera 25 zindanan de hate veguhestin lê wî tu carî stûyê xwe li ber sitemkaran xwar nedikir û destê xwe di ber xwe re bernedidan. Di 1931 de li gundê Yênîjê yê girêdayî Adanayê ji dayîk bû wekû çawa di zaroktiya xwe de bi gelek karan mijûl ma da ku karibe xwendina xwe berdewam bike wisa di ciwaniya xwe de navê xwe bi tîpên zêrîn nivîsandin wek akter, sînarîst, derhêner û romannivîs Yilmaz Gunê. Yilmaz Gunê wek nivîskar bibin ew her du romanê wî ya stûxwar mirin û salba em dikarin bêjin ku berdewam kiribane wê astin gelekî mistir jî avêtibaya. Sa wî ya salba li ser dirûniya kesayeta Kurd ego li Tirkiyeyê dijî yanî nêzik kir hişt ku nêzîkî hestê me bibe. Ji bilî her du romanên wî salba û stûxwar mirin yê ku hatin xelatkirin li ser asta Tirkiyê, filmê rê navê wî veguhesta asta navdewletî û di 1982 de dikarîbû xelata Festîvala Kan werbigire. Kesekî nirînî wî gelekî kûr bûn, karîbû bi tiştên piçûk, tiştên mezin pêşkêşkê. Weke filmê Yol rê xwetê ku kesin hatibûne kuştin ser destê derekê Tirka hatibûne gund ehlê gund li wa xwedî nederket. Ev dibêje dîroka dihê sala Türkiye'de insanlara divê jiyanek birûmet ji we nifşên wihatî re were amadekirin yan hûnê weke me bi êşa zilamtiya bêwate têk herin. Hûnê 20 sal û 30 sal jiyana xwe di zindanê de derbas bikin. Hûnê temenê xwe di qeçaxiyê de bibin yan jî hûnê li ber dergehên meyxaneyan werin kuştin. Ji ber lo tirê li ber me tuneya ji bilî şoreşê. bir tek kurtuluş var. Devrim. Nerînên Yilmaz li ser doza gelê Kurd ne tenê di nivîsandin û sînemayê de diyar dibûn lê helwestên wî wek kesek rewşenbîr jî ciyê rêzgirtinê bûn. Yani bütün ülkelerin Kürtleri birleşin. Ez nel dijî wê slogana got dibêje bila Kurd li her çarparça bibin yek. Lewre divê piştgir bin ji hev re. Lê ez wek yekî govkoka xwe Kurd de dibînim, divê têkoşîneke hevbeş di navbera hemû pêkhatiyên Tirkî de hebe. Lê dibin mercê gomaf werin misogerkirin ji her pêkhatiyekî re. Mîna maf û çaranûsa Kurdan di warê praktîkê de divê were misogerkirin. Bizzat kendi pratik faaliyetin içerisinde vermek. Piştî 53 salan ji xebat û têkoşîneke berdewam Yilmaz 114 film wek bingeha sînema pêşerojê ji gelê xwe re hişt û nimûne li ser kesayetek ku di dilê milletê xwe de qet namire. Cîhano Şakir, Orient News, Qamişlî.